Belê temaşevanên hêja em derbasî Qamişlo dibin. Bereya Aştî û Azadî û kar vedanên wê armanc û bandora Bereya Aştî û Azadî çi ye? Ji Qamişlo Gabriel Mûşê Gewrî endamê Mekteba Siyasî a Rêxistina Aşûrî ya Demokrat li gel min e. Dem baş Kek Gabriel. Dixwazim ji wê pirsê dest pê bikim. Armanca vê berê weke Mekteba Siyasî ya Rêxistina Aşûrî ya Demokrat hûn çawa dinirxînin? Destpêkê êvar baş û silav ji we re û ji temaşevanê Kurdistan 24 re. Armanca sereke ji bereya Aştî û Azadî ku Encûmena Niştîmaniya Kurdî û Rêxistina Asûrî û şepêla paşeroja Sûrî û Encûmena Erebî li Cezîrê Furatê pêk tê, ew ku berçavgirtineke nû ji nerîna siyasî li Cezîrê û her wiha proseya siyasî li Sûriyê bi awayekî giştî. Wek hûn dizanin li ser proseya siyasî ya Sûriyê gelek tişt derbas bûn yên serbazî û bi vê yekê ku piştî tunekirina DAIŞ'ê û hêdî hêdî proseyên serbazî kêm bûn li gelek bajarên Sûriyê, niha pêwîstiyeke baş hebû ku ku karê siyasî û li navçeyê di çarçoveyeke hevrikiya siyasî bê kirin. Armanca bereyê ku li gorî dîtineke nuh tevgerê bike bi tekezî li ser hemû mafên hemû pêkhateyên li navçeyê Kurd, Ereb, Aşûrî ser mafê wan bi awayekî giştî ku Li gorî destûrê wek hûn dizanin Komîteya Destûrî ku 24ê vê mehê wê li Cinêfê kom bibe bar wê tê de armancên sereke gotûbêj bikin ku Sûriya paşeroj jî gotûbêj bike û rêgirtin li pêşiya Lîstin bi mafê gelê pêkhateyan li ser esasê netewî yan yek ji armancên bereyê jiyana hevbeş e û mafê hemû pêkhateyan parastî be û tunekirina van fitne di nava gelên Cizîrê bi taybet. Kek Gabriel dixwazim destnîşan bikim niha ku daxuyaniya berê ew de hatiye ku bere daxwaza sîstemeke nenavendî li Sûriye dike. Gelo sîstema nenavendî wekî wate hûn çawa dinirxînin û yanê balansa wê li ser federalîzmê gelo ew vekiriye ji bo federalîzmê jî Kek Gabriel? Spas ji bo vê pirsê, di rastî de nenavendî yek ji binemayên ku di dîtina siyasî ya berê de hatiye. Em dibînin ku nenavendî mafên hemû pêkhateyan yên rewşenbîrî diparêze. Her wiha dabeşkirina desthilatê û beşdarîkirina hemûyan di proseya siyasî de garantî dike. Bi taybet jî piştî ku gelek navçe û bi taybet navçeyên me ku piştguhkirî bûn di di jêr rejîmeke tund ev yek Navçeyên me cihê jêderên sirûştî ye. Her wiha yek ji van jêderan jî ku bi gelek ji mafê xwe bêpar man xelkê vê navçeyê bi rastî jî bere nenavendî destnîşan kir çi be siyasî be îdarî be ev yek vekirî ye û derfeta gotûbêj jî tê de ye bi gotûbêj bi hemî aliyên Sûriye re ku awayekî baş hebe ji bo ku hemî razî bin Sûrî. Kek Gabriel niha bereya aştî û azadiyê pêkhateyên sereke yên li herêma Cizîrê yên li Rojavayê Kurdistanê kom dike Kurd, Ereb, Xiristiyan. Gelo ragihandina bereya ve çi bandorê dikarê li pêk ve jiyanê her wiha di qada siyasî de jî wateya vê berê ya pêkhateyan çi ye ger tu ji me re binirxîne? Wek min got di pirsa pêşî de armanc ya sereke ji avakirina vê bereyê ku careke din kareke sivîl û hevrikiyeke siyasî di navbera hemû aliyan hebe ku nûneratiya gelê navçeyê dikin. Wek hûn dizanin jî piştî ragihandina vê Bereyê bi hemahengî digel digel wê darûstandinê kurdî kurdî de çêbû. Ev têgihiştina ku destpêkê çêbû di navbera NKSê û partiyên din yên kurdî ku careke nû rêveberîk bê danîn û li ser esasekî hevbeşî û beşdariya hemî pêkhateyên tê de ku li ser esasekî demokrasî ku xizmetguzariyan ji welatiyan re pêşkêş bike li navçeyê. Niha nikarin ku soza bidin ji aliyê bereyê ku em ne ne beşek in ji wê lê em berçav digirin ku ku karê siyasî careke din nexşeya wê laşê wê ji nû de ji nû ve bê danîn û li ser esasên nû ku niha welat gelek gefan re derbas dibe di nav de yasaya Sîzer ya Qeyser û daketina aboriyê û têkçûna wê her wiha li gelek navçeyan jî ku ev li ser hemîna hêzên siyasî ku destê hev bigirin û yekîtiya xwe rabigihînin ji bo ku Ev navçe tê xwestin ku hewlên baş bê danîn ji bo xizmeta va welatiyan li vê navçeyê ku bi azadî û keramet bijîn. Kak Gabriel niha Encumena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyeyê beşekî giring a opozisyona Sûriyê her wiha rêxistina Aşûriya Demokrat her wiha aliyên Ereb jî got di vê bereyê de cih digirin aliyekî giring ê opozisyonê ne. Gelo ev bereya ku ve damezrandî di opozisyonê de pozîsyona vê bereyê çawa tîne ziman wateya wê çi ye? Ger nirxandina te bigirim. Spas em bi rastî me zelal kir di daxuyaniya xwe de ku di ragihandina bereyê de di dîtina siyasî ya bereyê de ku karê me ne li dijî opozisyonê û çarçoveyên wê ye lê em beşek in ji opozisyonê û karên me bi wan re û di hemû hêzên navdewletî re ew e ku Pêş yanî xurtkirina lezkirin di proseya siyasî de li gorî beyana Cinêf yek û ku li pêkanîna proseya siyasî li Sûriyê pêk were her wiha tu dijayetî li dijî opozisyonê nîne em beşek in sereke ne û em ku me îmze kirî di vê bereyê de hemî beşek ji opozisyona Sûriyê di Komîteya Destûrî, di Tîlafê de her wiha em em bang dikin ku hemahengî zêdetir be û bi hemî beşên opozisyonê ji bo ku hemahengî çêbibe ku li ser esasên nuh çêbibin her wiha ku dewleteke demokrasî sivîl ku bi hevrengiya Pêkhateyan îtîrafê bike û serweriya desthilata dadwerî ku hemû bendên 22 54 bicî bike. Spas Gabriel Mûşê Gewriyê endamê Mekteba Siyasî ya Rêxistina Aşûrî ya Demokrat ku ji Qamişlo dilgel min. Sûriyê pêk were, her wiha tu dijayetî li dijî opozisyonê nîne, em beşek in sereke ne û em ku me îmze kirî di vê bereyê de hemî beşek ji opozisyona Sûriyê. Di Komîteya Destûrî, di Îtîlafê de her wiha em em bang dikin ku hemahengî zêdetir be û bi hemî beşên opozisyonê ji bo ku hemahengî çêbibe ku li ser esasên nuh çêbibin, her wiha ku dewleteke demokrasî, sivîl ku bi hevrengiya pêkhateyan îtîrafê bike û serweriya desthilata dadwerî ku hemû bendên 22 54 bicî bike. Spas Gabriel Mûşê Gewriyê endamê Mekteba Siyasî ya Rêxistina Aşûrî ya Demokrat ku ji Qamişlo dil gel me.